Nagehan Akarsel, endama navenda lêkolînan a jineolojiyê di salvegera duyemîn a mirina wê de bi bernameyeka taybet li Amedê hate yadkirin. Akarsel di çarê cotmeha 2022 de li Suleymaniyê di êrişeka çekdarî de hatibû kuştin. Tevgera jina azad û komeleya rojnamegerên Dicle û Feratê di gel heval û hogirên Nagehan Akarsel bernameyeka taybet li navenda çand û hunerê ya Dicle û Feratê amade kirin û li vir him behsa tekoşîna wê kirin, him jî xebatê ku li ser jiyana wê hatine amadekirin, hate pêşkêş kirin. Heval û hogirên Nagehan Akarsel wiha behsa kesayetî û armancê wê kirin. Hege ku em pênasa Nagehan heval bikin em ê bibêjin li wateya jiyanê û li heqîqeta jiyanê digeriya yani. Tekoşîneke wisa dabû berxwe. Em bêjin bi rastî jî keda wê di tekoşîna jina Kurd a Kurdistana Tirkiyeyê de pir girîng e. Rêçekî wisa tê xuya kirin ku hemî jin îro dane ber vê rêça wê û pê rêça wê diçin. Yani jinê ku di nav dîrokê de rêça xwe bêle ew jî yekî ji wan bû. Jiyana xwe de jî yani têkildayiya me, hevaltiya me, yani xebata me ku me hev dikir tim daîm bi vê samimiyetê em hev xebitin. Parlamentera Dem Partî ya Amedê Adaletkaya jî di yadkirinê de gotarekî pêşkêş kir û behsa jiyan û tekoşîna Nagehan kir. Wê îfade kir Nagehan li hember sîstema ku têgişina mêrperestî serdest e serî hildaye û ji bo jin bibin xwediyê gotin û jiyana xwe xebat û lêkolînan dikir. Rojnameger Roza Metina jî anî ziman Nagehan û jinên pêşeng ên Kurd him ji bo mafejinan him jî ji bo doza gelê Kurd tekoşîneka bêhempa didin. Ji bo em bêjin têkoşîna doza gelê Kurd ev jinên hêjalber xwedane em ji wekî jinên Kurd dibêjin em ê xwedî li doza wan derkevin xwedîn têkoşîna wan derkevin. Hêjayê gotinê ku di bernameya yadkirinê de ji pirtûka Nagehan pêşkêşî jî hate kirin û helbestvanên jin ji bo wê helbestan jî xwendin. Ku bigirîn doje ez bixwe me bê agir dişewitînim. Dilê min de yeşiyan xedar. Min çend gote ku zorî ve hewand. Nagehan Akarsel ji Anatolya Navîn ji bajarê Konyayê bû û ji bo lêkolînan li ser mafê jinan bike li Sileymaniyê dijiya. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.